Dîsa xem û xeyala ez ketme rê da. Diçim halê millet pirskim nav xerîbê da. Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da. Kêf û halê millet pirskim nav xerîbê da. Ez ê bêjim millet gelo çiye halê we. Nav xerîbê da û dijîn çane rewşa we. Bêjin fikir gilî gotin ax daxwazê xwe. Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe. Werin birano hevra em bêjin rastî. Eyan kin van bernama ser Laliş TV. Werin xuşk û bira em bêjin rastî. Eyan kin van bernama ser Laliş TV. Hatina me îro ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Hatina Laliş TV ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Roja exîr gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Laliş TV. Vê gavê em li dewleta Almanyayê ne. Şeherê Bremen vê gavê em hazir in. Mêvanê mala apê Wekîl in, wekîlê apê Cewzo, Cewzoyê Kalkê Cangîr Axa. Vê gavê em dixwazin dest bernama xwe bikin û razîbûna xwe dime mêvanê bernama me û sa razîbûna xwe dime apê Wekîl ku dergî xwe sewa me vekir. Esa jî kekê Ezîz, Şêx Ezîz, Ezîzê kekê Ûso ji ocaxa Şêxê Şêx û Bekir e. Keko em dijin û xêr hatine bernama me. Milet me temaşe dike îro bernama me seva bîranîna Kalkê Cangîr Axa ye. Biramikanê cinetî be boy 150 saliya axayê me îro em ê xeber din. Serî da min dixwast mîkrafonê derbazî bal apê wekîl kira. Apê wekîl saet qewtê we re dixwazin mirazê we ewle da be. Xwedê me tu wexta bê mala maqûl neke, bê mala adiya neke. Terêq mala adiya kêra rehê me ne. Kerem ke apo temaşevan we temaşe dikin dîsa kurdnasî ma besa malbeta xwe û çend sal e hûn vira dijîn kerem ke. 30 sal ez vira me. 30 sal e. 30 sal ez vira me hem hatime evî bajarî Bremenê heta niha vira me. Sê kurên vira hene, her sê jî zewcî ne, neviyê me ne. Lê neviyê çirkêm tune ne. Neviyê me. Ez kurê Cewzo me. Cewzo kurê Cangîr Axayî mezin e. Paşê Arif e. Paşê Fetla Beg e. Yekî Sûrên. Sûrênê apêm eva sê sal pêş de emrê xwe de kiriye. Meta Asya Remel. Erê Meta erê sê xwişk bûn. Meta Asya, Meta Zilfo, Meta Refo. Ev sê hev jî xwişkê hev bûn. Reme rayê wan be, mikanê wan cinetî be, reme rayê kalkê Cangîr Axa be, axayê Êzdîxanê. Bi rastî gele cara ku warê kal û bawa ez digerim şêxê min ku behsa axayê me tê gotinê ew serfiniyaziya milet e. Ez xwe xwe gelekî şad bim û hezar carî jî remê dixwazin kalkê Cangîr Axa re û digotin reme rehê axayê we be ku seva dînê xasî nazik seva namûsa xwe şer kir û pêşberî dijmin hûn derbazî walî erez bûn we karî we xwe xayî kira. Saye serê maqûlê me, şêx û pîrê me, rihaniya me ku dînê kal û bava hate xayî kirinê. Û îro em seva me cehala dibêjim, em borcdar in qedrê dînê xwe zanibin, heskê em bijîn çol û besta jî em bîr nekin em êzdî ne, em ayîna dînê kal û bava xayî kin bi her du desta. Qedrê malê maqûlê xwe, ocax û ziyaretê xwe, şêx û pîrê xwe zanibin. Gelî temaşevana ça me got vê gavê serwêrê Kongresa Êzdiyê Almanyayê vê gavê kîleka me hazir e miletê Êzdî. Şêx Ezîz, Ezîzê Kekê Ûso, Kerem Kekeko dîsa Firaseta xwe te hevekî basa behsa kar û xebatê xwe jî we bikire wisa jî we xwe bide naskirinê temaşevanê Laliş TV me temaşe dikin kerem ke. Berê silavê min temaşevanê Laliş TV hene û teşkîlkirin jî ya lê te de roja îro te teşkîl kiriye rojeke gelekî kifş e. Roja 150 saliya Cangîr Axa ye. Em baş zanin ne bar bike miletê me der jî miletê başqe jî zanin û Ermenî jî bar ke. Gelekî xweş zanin kirê Cangîr Axa. Loma jî bawer bikin ev qîmetkirina ew qîmet dikin, miletê me qîmet dike tam hêjayî wî navî ye. Cangîr Axa me ça bihîstiye, em jî hingê bîrewar bûne me navê wî bihîstiye heta roja îro jî em pê re serbilind in. Wa vî emrê xwe şêst sal emrê min e ez xwe xwe baş zanim. Akî Axê milet awana milet xwey kirine mêrxwasiya xwe û hebûna xwe serê xwe dane dane rehîna miletê xwe. Loma me ça bîstiye sala 1874 Cangîr Axa hatiye dinê roja îro welatê Tirkiyeyê ye lê gundê wî çaxî gundê Êzdiya bûne gundê Çîbuxliyê min ça bîstiye hatiye ber ber hatiye çadê vê dinê û pey ra 2004 jî nasiya wî hebiye ça Ermenî jî zan nem jî zan jêr dibêjin hezaran ne gundekî heziran dibêjin hezaran wê derê nasiya wî Tev Andranîk Paşa hebiye. Hezar nesit erê hezar nesit çara çara nasiya wî pê re hebiye û pê re jî wextê êdî biye dema şer weke ez bêjim şerê Osmaniyê tevî Ermeniya tevî miletê me miletê Êzdî wî çaxî ewana tevayî kirine şer û heta karibûne miletê xwe xilas bikin û serbilindayiye çaxê pêkirina wan pê mêrxasiya wan Miletê Êzdî temam ça dibên qir nebû, nebû bisilman şikir mala xwe tê qirna 21 2024 a roja îro em xeber din miletê me maye ser dereceke bilind dînê xwe jî xwey kiriye navê miletê xwe xwey kiriye Ermenistanê ew biratiya wan ew kirina wan ew ça çaxê ewana kirine ewa barke bîye hîmekî akî ew milet hevdu hez bikin qedrê hev bigirin şikir ji Xwedê heta roja îro pey re jî çiqas dawê hebûne şerê hebûne Êzdî careke dinê tevî Ermeniya dîsa mêrxasê miletê me em nav nav bêjin gelek in ewana jî serê xwe da sava axa Ermenistanê sava hesab bikirin ça welatê xwe axa xwe ewana jî serê xwe dan tevî Ermeniya weke bira weke du bira. Kirine şer jî û em bên hema em navek da bêjin jî camêrê Şêx Îso, Îso ji mala Etarê şer o û xêncî wê derê jî dîsa Şêx Têmûr. Ez wekî din ê camêrê ez bêjim wekî bira ciyê wan cinet ve gelî bira. Nav gelek gelek hene. Wextê niha heta roja îro em naxwazin em her carê dibêjin xemgîn dibin. Em navê wan didin. Ewana jî kîjan serî hate birînê bû dijminatîke mezin roja îro ewana bûn Mêrxasê miletê me û nava miletê Ermenî de biratîke gelekî qewî hate avakirinê. Heta roja îro şikir mala Xwedê avana jî qedrê miletê Êzdî gelekî ser dereceke bilind digirin. Heykelê Cangîr Axê jî hatiye çêkirinê wê derê û loma ev roja îro wextê em dibêjin roja bûyîna wî de 1874 heta roja îro dibe 150 sal Cangîr Axa hatiye vê dinê û pê re jî Em jî dîsa wî navî bin wî navî de em xwe bilind serbilind hesab dikin, serbilind û hene jî û em ê heta em xweş in vê dinê, heta ça dibê Êzdiyê vê dinê bijî navê Cangîr Axa nayê bîrkirinê. Îro bûye 150 sal loma jî hûn evê pirsê dikin Ermenistanê hemû derê tê bîranînê Cangîr Axa ew mêrxas ew axayê miletê Êzdî Roja îro bûyîna xwe de bûye 150 salî. Wekî dinê tu kar kar û xebatê me hergê dixwazî bipirsî weke Şêx Ezîz ez te re bêjim we behsa miletê me îvra Almanya kir û hene rastî jî rêxistinê Êzdiya hene şikir mala Xwedê gelek in rast e lê hezar heyf Tibaqa kêm me gişt yek nînin, fikr yek nîne. Em bêjin xwestina wan, dawa wan vê dewletê de weke hev nabe. Lê dîsa şikir mala Xwedê ber bi başiyê diçe, ser dereceke bilind e, miletê me îvra xweyî qedrekî giran e. Weke Kongresa Miletê Êzdî ez te re bêjim em xwestina me çi ye? Em dixwazin evê dewletê de na hemû dera dinyayê. Rast e fermana em bela kirin. Çawa fermana du fermana 1914 usa jî fermana 2014 sed sal kete ortê wî çaxî şerê Osmaniyê de isa bû careke endî fermaneke giran hate serê miletê me hergê. Miletê Ermenî dibêje Yêxêr, dibêje soz mesele ew komkujî yan hate serê miletê wan weke genosîd disa jî hate serê miletê me, nîv mîlyon jî ji miletê me çû. Ew ê em bela kirin. Seba çi jî niha temiya Rûsyayê va niha Ewropayê ew temam careke din ê ji wê derê ji Serhedê hatin dinyayê bela bûn. Wekî din jî sala 14 hêzê de em bela kirin. Heta derxiste kontînentê başqe heta Avstralyayê, Amerîka û va Awa Ewropayê, dewletê Ewropayê hemû derê em bela ne. Loma weke Kongresa Êzdî, miletê Êzdî em çi dixwazin bikin? Miletê me hemû dera dinyayê kê derê bela bûbe nexwestina xwe. Van fermana em bela kirine gerekî em ser dereceke bilind bimînin. Em gere bin navê xwe, navê xwe yî bi kal bava bimînin. Nişkêva kes nebêje em kê ne, em rind zanin em kê ne. Em baş zanin wextê ewan dewleta de em bimînin çawa Êzdî, navê miletê xwe çawa hemû milet dibêje em navê miletê xwe rast dibêjin. Navê dînê xwe rast bêjin. Mileteke xweyê dînekî ye. Navê dînê xwe rast bêjin. Wekî dînê me dînê Meleka yek Xuda û Melik Şerfedîn dînê me ye. Wekî em navê evî çadvê derbasî cehalê xwe kin. Bar bike dinyayê de em ê serbilind bimînin çawa Êzdî û kirê wan axa, kirê wan mêrxasa wê deya neçe. Kê derê jî Êzdî hevin Êzdiyê serbilind bimînin. Kê dera Êzdî hevin wê zimanê wan ê neyê bîrkirinê. Zimanê dê. Zimanê diyayê Êzdî wextê dayê de ew ziman wê neyê bîrkirinê. Wî hesabî tu bibînî ça miletek nav van welatê dinyayê bela bûyî ça miletek bê xweyê qedrekî giran bimînî û xweyê zimanê xwe bimînî û xweyê ça divê navê dînê xwe yî helalî zelal bimînî wekî tu çiqas Xwedê nasî çiqas xêrxwazê mileta yî wî çaxî em ê serbilind bin. Em ê serbilind bin. Bira Kirê Cangîr Axa jî wisa jî Xetîf Axa bira deya neçe û xêncî wan jî gelek maqûl hebûne, gelek mêrxas hebûne. Em nav nav bêjin, wekî em bêjin ser Ûsif Begê ewî çiqas pirs kiriye, riya dewletê êsa kiriye miletê wî dane miletê wî serbilind be. Hemû dera dinyayê êzdî hene. Mêr ve jin ve gerekî ese serbilind be. Ew êzdî ye, serbilind be pê xwedênasiya xwe, pê merîfeta xwe, pê nandariya xwe û şikir mala Xwedê Isa jî heye û dinyayê de miletê êzdîn de nave, em ê navê wan mêrxasa, navê wan axa bega em ê tucar tucarin de nekin, bin wî navî de em ê bimînin û pê kirê xwe, pê emelê xwe em ê bimînin vê dinyayê, tucar tucar bira kes duşunmîş nebe wekî miletê êzdî bihele. Xwestine bihelînin, xwestine enda bikin lê wê enda nebe. Saeta we xweş kekê Ezîz. Bi rastî îro bi navê wan axa û begê me em serbilind in. Bira reme reyhan be mekanê wan cinetî be. Gelî temaşevanê hêja vê gavê dîsa mêvanê bernama me hene. Em mîkrafonê derbazî bal apê Ezîz dikin. Ezîzê mehê apê kekê. Em jin kerem ke xêr hatine bernama me. Serçava Rostem can, ez bê serê te nebim, serçavê me re hatî, tu jî mêvan î, ji welatê Rûsyayê hatî hetanî vira, serçavê me ser serê me re hatî. Îro tu mêvanê me yî, em dikarin çend giliya pirsê xwe bêjin seba Kalkê Cangîr Axa, seba kirina Kalkê Cangîr Axa, seba kirina Kalkê Xetîb Axa. Seba miletiyê çi pir seba milet kirine, seba êzdîxanê kirine. Ez xulamê gorra wan im. Wekîl can, Xwedê min bêserê te neke, ez bêserê cimeta êzdîxanê nebim. Temam jî me re bira ne, temam jî xêrxwaz in, temam jî ap in, temam jî xal in. Ez bêserê ew ê cimeta me yê êzdîxanê nebim. Xulamê mala Adiya me, wira Şêx Ezîzê rûniştiye, ez xulamê te me, Şêxê Şêxûbekr e. Ez du pirsa bêjim seba kirinê mala Xetîb Axa, kalkê me. We wê demê bêjim akî Xetîb Axa çi cureyî dînê miletê Êzdî çû welatê Romê kirî ji mala qumamdar ez ewê pirsê bêjim bira miletê me jî bizanbe. Xetîb Axa çû mala qumamdar odê de rûnişt qumamdarî ne mal de bû. Qumamdarî ne mal dabû odê de zarek orta odê de diçû dihat. Xetîb axa gazî kirê da qapûtê cêva qapûtê xwe vala kir ku fînok serî dabû. Ew fîno hilda cêva qapût da zêr tijî ewî fînoyî kirin da destê ewê zarê got bibe bide dayika xwe. Ewê dayikê got got ev bira akî seba çi pirsê hatibe ez ê pirsa wî safî kim akî bê guman ji vê qapî neçe. Kalkê Xetîb Axa rûniştiye ev ya oda qumandarê Romê hetanî qumandarê ji hemîka ji pirsa xwe ji derecê xwe hetanî vegere bê. Qomandar hat seva pirsa dînê Êzdî, şêwra xwe kirina kî dînê Êzdî nava dîna de bidine hildanê, dînê Şerfedîn, dînê Şerfedîn akî bidine hildanê, seva wê pirsê. Pirsê wan, xeberdana wan gelekî dirêj kişand, gelekî ew bû, qomandar ber nedihat. Wê demê ew dayika kulfeta qomandar kete odê de sê kevir dêz de got eva telaqê min be yan jî pirsa evî camêrî gotî bê safîkirinê. Wî çaxê qomandar rem kete dilê wî de, rem kete dilê wî de, got em ê dînê Şerfedîn em nahêlin dest lê keve, dînekî pîroz e, dînekî temiz e. Hîştin wê demê ew dîn ça şikarta diya padşê ew dîn hîştin akî bimîne. Esa jî kekê kalkê xetî waxa dîn kirî, vegeriya lê de hat, birê wî jî çûbû rema Xwedê, hatibû kuştinê ser keriya, hewara birê xwe neçûbû, hewara dîn çûbû. Kalkê xetî axa vegeriya lê de hat, wî çaxê qumandarê Romê eskerê reş da ser, seba birê xwe 40 gundê Silmaniyê da şewitandinê. Rema rê kalkê xetî axa be, Bira cêwî cinetî be pey hingê re pey mirina kalkê Xetîb Axa re Cangîr Axa axatî hilda destê xwe hebûka kalkê me da çek da esker girê da esker çêkir ber miletê Sirmaniyê şerê xwe kir dînê Siltanê Êzdî dînê Şerfedîn xilas kir. Ez ji welatê Romê derbasî dewleta Ermenistanê kir akî destê nepak akî miletê me nekeve, erzê me nekeve. Reme rê kalkê Cangîr Axa be, îro em top bûne evê bernama Rostem can ser çavê min re hatî, evê bernamê dî çêkirinê ez bê serê te nebim, tu timê jî nava milet de hemû pirsê te Bernama Kal û Bava jî, welatê Kal û Bava jî tu diçî didî eyankirinê, îro akî temamiya her çar qulbê dinyayê çiqa êzdî hene akî ha ji wê han wan dereca hebin, wan pirsa hebin. Akî miletê êzdî akî çi coreyî bê, ji ku hatiye, ji wê ku de here. Ez bêj serê te nebim, em îro seba vê bernama te tu didî derbaskirinê seba 150 saliya kalkê Cangîr Axa ye. Ne tenê pê rikneta mala kalkê Cangîr Axa ye, pê Êzdîxanê ye. Ez bê serê Êzdîxanê nebim. Îro destê denê deng pê nayê. Wî çaxî jî kalkê Cangîr Axa esker top dikir. Tenê esker ji mala kalkê Cangîr Axa nîbû. Esker wî çaxî dîsa milet bû, dîsa qebîl bûn, dîsa êl bûn, dîsa kom bûn. Temam tevî hev şerê xwe kirin, miletê xwe derbas kirin. Îro jî 150 sal derbas bûye. Dîsa ew nav, ew ew qedir, ew merîfet dîsa heye jî nava dewleta Ermenistanê de jî seva miletê Ermenî jî gelek pirs kirine. Serê şerê Sardarabatê, şerê Başabaranê daye derbas kirinê, reme rihê kalkê me be. Ez bêj serê te nebim, ez temamiya Êzdîxanê re cansaxî, emrê dirêj, emrekî baş dixwazim. Ez bêj serê wê riknetê nebim. Mala kalkê Cangîr Axa, ez xulamê mala Adiya me îro bira hazir e. Ez bê serê te nem Rostem can. Xwedê siheta te re be apê Ezîz. Xwedê bê serê te neke. Rastî jî em çiqas ji seva axa û begê me bêjin gelek hindik e. Mikanê wan cinetî be, esa jî em peymayê wan re jî peymayê wan re jî saet qehwetê dixwazin. Esa jî vê gavê dîsa mêvanê bernama me Nebî Çirkê kalkê Cangîr Axa, ewladê apê Wekîl Nûrîkê bira em dijin tu xêr hatî bernama me birê min îsal 150 saliya kalkê Cangîr Axa ye û Ermenistanê wê bê kifşkirinê lê min gelek dixwast ku 150 saliya kalkê me Cangîr Axa li her welatekî de bihata kifşkirinê ku derê ku miletê Êzdî dijî ewa borcê me Êzdî ye ku em Emekê axayê xwe bîr nekin. Axa û beg, axa û beg nava me êziya da gelek hebûne, bira rema Xwedê dabin. Xetîb axa. Reme rê hon be. Ûsibegê Hesen axa, Şêx Mîrzayê Şêxa, Hamoyê Şero, mêrxasê me êzî aliyê Şengalê, Mîrzîkê Zaza aliyê welatê Xalta, Elî axa. Kok axa. Dînê xwe sava Êzdîxanê gelek tişt kirine. Gelek. Ne tenê kalkê min awa kalkê min tenê wê çap kire. Milet wextê tev nebî wê çat tê kire şer. Rame rê temam be. Xwedê siheta te re be apê wekîl. Ez dîsa dibêjim û her welatekî îsal 150 saliya kalkê Cihangîr Axa ku de ye ku miletê me dijî îro ez isa hesab dikim ez tanga xwe de bêjim borcdar in em bîra xwe bînin bîr bînin û 150 saliya kalkê Cihangîr Axa jî kifş kin. Noroyê bira kerema xwe Di gileva xwe bide naskinê hemûka me got ji rukna kalkê Cihangîr Axayî çend sal e hûn vira jiyana xwe derbas dikin kerem ke birê min. Rostem can serçavê min re hatî xwedê min bê te neke ez kurê wekîl im wekîlê Cewzo Cewzoyê Cihangîr Axa. Eva 30 salê me ye vira Gêrminê ne vî şehrî şehrê birê min e. Em Îro vira top bûne seva bîranîna Cihangîr Axa, kalk Cihangîr Axayê kalkê me, 150 saliya Cihangîr Axa. Em ê kîjan rojê bikin, ez ê bime bavê xwe bavê min bira bêje. A haqa zaf razî me ser çavê ser çavê birê xwe re hatî Rostem can. Xwedê min bê te neke. Rostem ser çava hatî. Şêx Hacî ser çava hatî. Ezo ser çava hatî. Xwedê bê we neke. Em ê îro em to bûne vira mala me de sava 150 saliya Cangîr Axa ye û ser çava hatine. 150 saliya Cangîr Axa em ê Ermistanê bikin. Meha neha siyê meha neha Septemberê. Sarderabadê Em ê wira xeberdanê çêbe hemû tişt kê tê wê wira xeber de îja paşê jî em ê derbazî erê kîsandriya wî jî wê wira be em kîsandriya ew ê dane wê heykelê wî nîvî da ew ê dane wê tutsandêsê da be em lê em ê derva bikin ewa wî. 150 saliya wî xeberdan be ew e temam kê hatiye wê xeber de îca paşê hingê em ê derbazî me ew zal girtiye em ê derbazî wira bin wira îca dereca xwe bine derbas kirinê û ser çava hatine. Siyê meha siyê meha neha septemberê Sardarabadê kê dixwaze dilê kê dixwaze biris wira hazir be ser çava ser sera. Erê milet teklîf dikin bidî min got bira milet bê wira kê dikare. Erê ez nikarim bêjim tamam bira bên kê dikare bira bê. Erê erê ser çava ser sera. Bira bêne wira wira her keşî dikare xeber de tê jî wira bî tê tamamî şikil kî paşê hingê em ê derbazî salonê bin em ê wira ja hingê tamam te serev rûnin. Em ê ja 150 saliya kalkê xwe re salonê de bikin. Ha, ew tişt. Xwedê saetê bede apê wekîl. Bi rastî warê kal û bava ku ez digerim dîsa dibêjim gelek cara behsa mêrxwestiya kalkê Cangîr Axa cimeta wir gilî dikirin. Sala 1904 Alî herêma Wanê gundê Hezeranê gelî temaşevanê hêja bernama me de jî heye. Cara ewil Andranîk Paşa û Cangîr Axa rastî hev tên nasiya xwe didine hev de û wê rojê de Andranîk Paşa dibe serdawetiyê mala we, serdawetiyê Cangîr Axa. Îja Sêrgo Yêrîtiyan rema dînê wî lê be, wî çaxî ku ez warê kal û bava bûm, go Rostem got gundê Hezeran gundê Ermeniya bûye. Go min dixwest ku te ev dîroka bernama xwe de ji te bide eyankirinê bira miletê Ermenî jî hûrgilî haş pê hebe ku sala 1904 a go Andranîk Paşa ku dibî behsa mêrxwastiya Cangîr Axa, dixwaze nêzîk da nasiya xwe bide Cangîr Axa û hêvî dike ku Cangîr Axa alîkariya wî bike. Got nek tu Andranîk Paşa dibe em bijin hêvî dike ku nek tu em bijin Cangîr Axa hêvî dike ku Andranîk Paşa alîkariya wî bike. Got na Andranîk Paşa dikeve tengasiyê de hêvî Cangîr Axa dike ku Cangîr Axa pê eskerê xwe alîkariya miletê Ermenî bike. Êja got ez hêvî dikim ku ew bernamê de bê gotinê. Û ez jî hêvî xwendkarê me dikim îro parlamentarê me jî Ermenistanê ve gelek dewleta de parlamentê de dixeftin kar û xebat dikin ser navê miletê Êzdî. Wisa ji wan yek jî birêz Rostem Bakoyan eva fikra min e. Keko ku ev pirsa jî bîne meydanê rastî bê gotinê mekteba da mektebê Ermenistanê kitêba da kitêbê dîroka Ermeniya ku tê nivîsarê wir jî bê eyankirinê bû alîkariya Cangîr Axa miletê Ermenî re. Em rast bêjin her diyalava jî apo Ermenistanê me jiyana xwe derbas kiriye me me lezet dîtiye. Yanî ew mileta hirmetek mezin daye miletê me me kariye dînê xwe xwe kin, zimanê xwe xwe kin, çand û hunera xwe, radyo dane me, gazetê me hebûn apo. Wisa jî ew mileta me razî bû em rast bêjin. Rast e. Erê wele kek Ezîz seva vê fikrê firas heta xwe gotinê we. Dîrok gerekî neyê veşartinê rast e û rastî gerekî bê gotinê bê nivîsarê gotin tenê hindike jî bê nivîsar re û cihal dixwînin û ermenî ve êzidî ve rastiyê pê bihesin rastiyê zanibin çimkî wî çaxî heta dîrokzan baş zanin çiqas êzidî hatine qirê wî şerî de. Û wekî em bêjin 500 hezar êzdî jî wî şerî de hatiye kuştin ya û rast e, dîrokzan dibêjin û rast jî tarîx isan e. Loma jî gerek e ev rastî tam nivîsar be jî û kirê Cangîr Axa, kirê em bêjin wî çaxî çawa camêr Xadêm Bêteneke Ezîz got ne ew tenê hilbet. Rast e Cangîr Axa kurê Xetîb Axa ewî xwexa hebûna xwe, mêrantiya xwe, ça divê ewê ez bêjim hunrê xwe yî mêrantî û em bêjin hemû merî nikaribû haqas tişt wekî cimat bide pey wî, wekî haqas eskerê wî çêbe, wekî haqas siyarê wî çêbin. Ewa wekî sane hunrê wî bû, ewan mêrxasiya wî bû. Gelek mêrxas jî mêrxasê Êzdiya kîjanî wextê bûne eskerê wî ew jî mêrxasê milet bûn. Ew jî ça divê çûn serê xwe dan ruhîna milet. Loma em gere evî tişt evan tiştana gorî gotî rastî jî dîroka kitêba de heve, kitêba de ev dîrok bê nivîsarê, cihalê Ermeniya bin, cihalê Êzdiya bin bixwînin rastiyê zanibin çawa bûye wî şerî de û Ermenî û Êzdî çawa biratî kirine ber dijminê tevayî kirine şer û heta roja îro jî. Îro jî çaxê diqewime careke din ê şerê Ermeniya tevî yan em bêjin Nazariya yan Tirka careke din ê Xût dîsa wê dîrokê Êzdî careke nê tevî Ermeniya bîna du bira radibin dikine şer ev tiştana lazim e kitêba de heve lazim e ev biratî biratiya ça dibê mêrxastî tevayî bê nivîsarê bê neşirandinê. Ez wê qebûl dikim qayil dibim. Seheta te re be isa jî em hezar carî remê dixwazin apê Mîrze re Mîrzê Çolo Maqûlê Qirna 21 bi rastî ber ziyareta me heykelê mêrxasê me Êzdiya Wir hatiye dayînê ser jî ji wan heykela yek jî heykelê Kalkê Cangîr Axa û Sibegê Hesen Axa sa jî heykelê Biratiya û Êzdiya û Ermeniya wir hatiye dayînê ew jî îzbat dike. Îzbat dike. Apê Wekîl saet qewetê we re dixwazim. Ser çava hatî Rostem can. Mira duayê mala maqûl ser temamiya Êzdîxanê hebe. Esa jî dua şêx û pîrê me. Ez îro gelek şa me ku bûme mêvanê we. Ez bêjim ez mêvan jî xwe hesab nakim. Em êzdî gijî guliya da guliya darekî ne. Saet qewetê we re dixwazim gelî temaşevanê hêja bernama me jî îro serhev da tê û me behsa Axayê me Êzdiya Cangîr Axa ku îro vê salê de 150 saliya kalkê Cangîr Axa wê bê kifşkirinê Ermenistanê Sardarabadê sîhê meha Îlonê meha neha em ça Apo jî got Em milet teglîf dikin wê roja ezîz, roja pîroz 150 saliya axayê me û ez ê gelekî şa bama ku her dewletê her dewletekî da bê wekîl ku ku derê ku miletê me êzdîxana me jiyana xwe derbas dike 150 saliya kalkê Cangîr Axa bê kifşkirinê saya serê wan maqûlê me mezinê me dînê kal û bava zimanê me hate xweykirinê çand û hunera me baweriya me Û îro rast borcê me her lolokorê êzdî ye emekê wan mezina bîr neke. Em dîsa xêratina we bernama xwe dikin lê belê bernama me jî mixabin da ser hev da tê ez razîbûneke mezin didime we ku we xwe re wede dît şêxê min hûn bûne mêvanê bernama me kekê Ezîz Ezîzê kekê Ûso ji ocaxa şêxê Şêxûbekira. Isa jî apê Ezîz Ezîzê apê Mehê. Dîsa xêrhatina we dikim birê min. Esa jî Nûroyê kurê apê wekîl Nûro can gelek razî me birê me ev çend roj ez vira me bi rastî camêra me dibin digerînin nava milet em digerin bernama şikil dikin helbet merî şansê ha jî gegî destê xwe neke keku. Erê wele kerem ke ez xwelam gotinê we dawî temaşevanê Laliş TV me temaşe dikin. Gotina me ew e ke ew roja gelekî ev ferz e rastî cemeta me Ermenistanê, herge ji welatê der jî, ji Ermenistanê der jî karibin ew rojê wira hazir bin. Ewa me re gelekî tiştekî giring ew e kî mêrekî bîne Cihangîr Axê dibe 150 sal roja bûyîna wî de wekî sena gerekî bê bîranînê ewî pirsna gelek gelek mezin kirine heta roja îro karin bêjin rast milet pê pê şadibê wê mêrantiya wî mêrxastiya wî milet ji destê dijmin xilas bû û pê re jî Milet xwe parast, ewî miletê xwe pê tevî eskerê xwe parast, ew roj gelekî ye ferz e, lazim e ewê rojê wê bîranînê de êzdî karibin herin, ewê rojê xweş kifş kin çe lazim e, hêjayî gelek gelekî hêjayî em bêjin çûyînê ye, hergê karibin ji Ermenistanê der jî, ji dewletê Ewropayê em bela bûne nesa wekî karibin ewê rojê pêk bînin herin, Gelekî baş e. Her cemeta me diçe jî, diçin wê rojê ez zanim wekî rojek berî wê derê sawaz vekirina ziyaretê ye. Nesa pey re jî rojtira dinê dîsa em bêjin roja 150 saliya axayê me Cangîr axê ye. Karibin herin gelek gelekî tiştekî xweş e. Herekî me endava xwe de gerekî duşinmîş bibin herin ewê rojê bîranînê tevî bin derbas kin. Tevî malbeta mala Cangîr axê mala maqûl. Evê saeta we re be ke ku we rast got 29 mehê Roja Tuwafa cotê xwe baye ku Remetî Apê Mîrze ava kir, ça me got gava din ji me got heykelê mêrxas û maqûlê me sa ji wan heykela heykelê Kalkê Cihangîr Axa wir heye. Lê belê em razîbûna xwe jî dine miletê Ermeniya ku emekê axayê me dişêkirînin bîr nekirin û destûr dan ku 150 saliya Kalkê Cihangîr Axa taybet Sardarabatê bê kifşkirinê. Saet qewetê dixwazim peymayê mala kalkê Cangîr Axa re apê wekîl isa jî koma we. Xwedê bê te neke. Bê mala hadiya neke. Nadî Erê Xwedê saeta te re be. Isa jî apê Ezîz Kerem ke. Fikra min jî ya ke fikra we ye. Şêxê min î delal çak got wî corejî jî ez razî bûna xwe miletê xwe tînim, miletê min akî kê xwe re rê divîne ew ê rojê hazir be, îro Cangîr Axa tenê seva malbeta xwe nekiriye, seva milet kiriye, seva Êzdîxanê kiriye. Ez gelekî miletê Êzdî razî me. Xwedê min bê serê miletê min neke, Rostem can tu jî ser çavê min re hatî, xulamê mala hatiya me, bê serê wekîl nebim, Norîk can ez bê serê te nebim, ew ê pirsa bedew e delal, Akî tu didî derbaskirinê teva kurapkê teva xêrxwastiyê ez bê serê te jî nebim. Pirsa te pirseke ziyaretî ye. Îro 150 saliya kalkê me Cangîr Axa ye. Xwedê mirazê te bike. Rostem can gelekî razî me ji birê xwe. Bernameyê vî cureyî seva hemû pirsa hemû dereca tu akî didî derbaskirinê em gelekî ji birê xwe razî ne. Hatina te ser çava ez bê serê te nebim. Seva navê kalkê Cangîr Axa em borcdar in. Nûro can kerem ke birê min. Gotinê te bernama me ji ser hev datê bira. De ez çi bêjim îdî ez jî ake sozê mala Adiya şêxê xulamê mala Adiya me ake sozê bavê min e bavê min got îdî soxre ser min tu jî ser çava hatî bira Xwedê emrekî dirêj bide te akî tu seva miletê me seva êzdiya êzdîxanê bernameyê ha çêdikî û ça ça bavê min got siyê mehê siyê meha neha Sardara Patê, 150 saliya kalkê me Cangîr Axa, kalkê milet e, em milet teglîf dikin, miletê Êzdî em teglîf dikin. Bira kê rê dikete wan ser çava ser sera bira wê rojê ûra hazir be. Roja siyê mehê Sardarapatê, Sardarapatê kalkê min Cangîr Axa Sardarapatê kiriye şer. Miletê Ermenî jî miletê Fila jî cî da got Ûra hûn gere ûra bikin. Ew rojê hûn gere ûra bikin. Baş Xwedê saadê ve te. Xwedê çavê te xwey ke. Cinet be ewî xêreke mezin kiriye ça dibêje ha miletê Êzdî loma jî ez dibêjim gelî bira kê karibe ewê rojê here gelekî rojeke hêja ye merî ewê rojê 150 saliya ji dayikbûyîna em bêjin xwe 150 salî wî diqede temam dibe ew axayê milet e wê çaxê herin hazir bin tiştekî gelek gelekî qenc e gelekî xweş e û hêja ye. Xwedê mirazê te jî bike Rostemê bira. Wisa jî xewa çiyê karmendê Şadivê Laliş TV. Ez dua çî we gişta me hûn eva ragihandireke gelekî ferz e sawa milet hûn evî dengî bela dikin. Û riya em bijin medya civakî be ça jî hebe hûn dengî bela dikin cimet pê dihese ew rojê hazir bin. Bira Xwedê xizmeta we qebûl bike saet qewet fî milet re. Xwedê saetê be te şêxê min xulamê te me. Gelî temaşevanê hêja bernama me ser hev de hat. Ez guman im ev bernama bi dilê we bû. Bimînin xêr û xweşiyê de em ê dîsa nava milet bigerin. Welatê xerîbê de nav vê gavê em digerin bernama şikil dikin ser ekrana Laliş TV dengê milet digîne dinyayê. Bimînin xêr û xweşiyê de gelî temaşevanê hêja û delal xatirê we heta bernameke dinê. Dîsa xem û xeyala va ez ketme rê da Diçim halê milet pirs kim nav xerîbê da Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da Kêf û halê milet pirs kim nav xerîbê da Ez ê bêjim milet gelo çi ye halê we Nav xerîbê da hûn dijîn çane rewşa we Bêjin fikir gilî gotin ax daxwaziyê xwe Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe Werin birano hevra em bêjin rastî Eyan kin van bernama ser Laliş TV Werin xwişk û bira em bêjin rastî Eyan kin van bernama ser Laliş TV Hatina me îro ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye Hatina Laliş TV ax ji bo we ye Navê bernamê Rostem mêvanê we ye.